Şoreşger di her gaveke xwe ya di nav jiyanê de bi vîn û îradeyeke ji pola li hemberî dagirkeriyê berxwedan û têkoşîneke bêhempa didin meşandin. Berxwedêrên axa Mezopotamya ji bo pîroziya her bihosteke axa xwe bûne sozdar. Şervanên ronahiyê li hemberî tarîtiya ku li ser civakan tê ferzkirin weke tîrêjên rojê ne. Ji bo jina Kurd navê Zîlanbûyîn nasnameyek e. Zîlanbûyîn li hemberî dagirkeriyê serhildan e. Zîlanbûyîn jiyaneke azad e. Û Zîlanbûyîn berxwedêriya dîrokî a jina Kurd e. Serpêhatiya Hevrê Zîlan Qendîl jî ji bo vê yekê mînakek e. Hevrê Zîlan di sala 1996 an li bajarê Efrînê çavê xwe li jiyanê vedike û di sala 2015 de soza tevlîbûna nava refên azadiyê dide û di nava şoreşa azadiyê de dibe lêgerînvan. Navê min vê derê Zîlan e, Zîlan Qendîl. Navê min malê Zêneb e. Ez ji bo seroketiyê, ji bo şehîdayê tevlê bûme. Hevrê Zîlan di nava jiyana azad de bi her gava ku avêt re bû hevrêya roja pîroz. Ji bo azadiya gelê xwe ked û têkoşîneke bêhempa da meşandin. Bi baweriya ku wê azadiya gelan bi dilsoziya axê re mîsoger bibe tevlî berxwedana serdemê dibe. Hevrê Zîlan li hemberî dagirkeriya artêşa Tirk heqîqeta jina Kurd e. Di çeperên herî pêş de bi bîksiya xwe heya dilopa xwîna xwe ya dawî şer kir û piştî berxwedaniyeke mezin tevlî nava karwanên nemiran bû.